Ji ber çi kevra davêjin divê li ser vê meseleyê bisekinin, ji ber çû ciwanên Kurda betal in, bêkar in divê li ser vêna bisekinin, wiha gotiye Vamik Volkan, bi rastî jî gelekî girîng e, pend û şîretê wî di rojnameya Akşamê de cî girtiye, niha hevalê me wê ji Uludereyê me got xebereke yê, doş gundê Uludereyê çûbûn qaçaxê ji bo mazota qaçax bînin çûn, lê belê dema xwestin mazota xwe li aliyê Iraqê kirîn û ji tixûbê xwestin ku têkevin hundirî, Rastî eskeran hatin ji aliyê eskeran ve hatin sekinandin. Malbatê wan jî ketin taya wan lewra ew kesên ku çûbûn qaçaxê venegeriyan. Ji ber vê yekê jî malbat li Uludereyê çalakiyek rûniştinê derxistin. Li ser riya Şirneq û Hekkariyê rûniştin. Bi eskeran re hatin hemberî hev em karin bêjin. Lê belê giregir û malmezinên herêmê wekî hûn jî dibînin wayê li wê derê ne esker dixwazin wan qanî bikin. Lê belê heya walî alîkarê waliyê Şirneqê Denîz Zeyrek nehat wê derê, malbat nehatin qanîkirin, lewra eskeran digotin em ê jêpirsîna van kesên ku çûni qaçaxê em ê bikin, lewra bê destûrê derketine çûni aliyê Iraqê, lewra ji gundê ji gund derketin qantirên xwe ji bo ku ji aliyê Iraqê mazota qaçax bînin çûn wê derê, bi rastî jî teşqeleyek çêbûbû, lê belê gundî hatin qanîkirin. Lewra endamên BDP'ê jî dest avêtin vê meseleyê ji bo ku gundî bên qanîkirin. Riya Şirnex û Hekkariyê piştî demekê ji çûnûhatinê re hatin vekirin. Lê belê niha dibêjin ji ber ku çûni mazota qaçax anîne derheqê wan de derheqê gundiyên Andaçê de wê lêkolîn bê kirin wê wê jêpirsînek ji bo wan bê kirin. Wekî tê zanîn sal û nîvek berî niha ji ber ku 34 ciwanên xwe winda kiribûn ew jî ji ber zarokên xwe malbatên Qilebanê malbatên Roboskê Ketibûn tayê gotibûn aqûbetek dîsa dubare dike gelo, lê belê ne wisa bû tenê esker wan sekinandibû, tedbîrek stendibûn. Ev jî di rojnameya Akşamê de cî girtibû, di saetên şevê de ev xeber giha destê me, me xwest em vî rengî bi we re parve bikin.